Yanî sal û nîvek temam kiriye. Ew bi rastî pêvajo pir dereng dimeşê bi taybet ji milê dewleta Tirk ve û rastî jî wisa dewleta Tirk naxwaze gavên cidî bavêje. En dawî belkî wek biryarê perlemanê wan an jî hinek terefên ku dixwazin bibin eleqedar bi pêvajoyê ku biryarek derxistin ku heta 15 vê mehê gerek hinek qanûn siyaga qanûnî çê bibe milê perleman ser bê sedqandin yanî musadeqe bibe ew jî hê yanî te melamhê wê belî nebûne yanî rê li pêşiya çareseriya digire. Ilmen eno rêbertî gelek yanî xarîta terîq an jî xaçarêka çareseriyê baş nivîsandiye, baş jî pêşkêşî dewleta Tirk jî kiriye û israrê jî li ser dike. Ev milek ya milê din jî meselen mafê hêviyê yê ku gerekî serokatî di cewekî de an jî deverekî de ku karibe şandeya hem milê tevgera Apoçî hem milê hikûmeta Tirk hem milê etrafin dî jî yanî bi yanî hevdîtina bibîne gerekî di ciyekî rehet de yanî bibîne. Lê mixabin hê ew jî rêbazên tecrîdê hîn tesîra xwe li ser rewşa wî li Îmralî hene.